Yar tune tune bi te Pênc sal in amûra gîtarê dijene û stranan dibêje û di jiyanê de du rê hilbijartine, yek ji wan xwendine û ya din jî huner e. Hewlêr ciwanek ji bajarê Qamişlo ye û li Hewlêra Başûrê Kurdistanê dimîne. Penabertî li pêş xewna Hewlêr nebûye rêgir e û her dem li ser hêvî û xewnên xwe didome. Navê min Kloda ji bi Hewlêr tê naskirin. Ji bajarê Qamişlo me. Ez ana li Hewlêr dijîm û yanî pênc sal li gîtarê dixim. Malbata me, bavê me û xwa min gelekî alîkariya min kirin. Xasten xwa min yanî wek ilham hemil cem wê bû quwet û heme tiştî. Carê hevalê min jî hene em derdikevin keç û xort in yanî gelek heval hene xweş yanî dengê merov bigê xelkê û gelek xelk bibîn kêfa wan yanî gelekî kêfxweş dibin. Ew gelek caran stranên folklor jî ezber dike û dibêje û ji bilî zaraveya kurmanciya jorîn, gelek caran bi zaraveya kurmanciya jêrîn jî distire. Gelek car dinivîsîn stranê folklorî hene çek kelîmatê wan zehmet û ê her wê nih jî hene zehmet merov îcbarî merov binivîsîn. Pêşmergêt Kurda. Serê çiyan ey. Ji pênc endamên malbata Hewlêr tenê ew û dê û li gel bavê xwe li Herêma Kurdistanê jiyan dikin. Ew rojên xwe li gel dost û hevalan û bi mijûltiya muzîk û stranan derbas dike. Gelek hevalên min ser sosyal medya hene û yanî piştevaniya me ro digirin bi rastî yanî gelekî baş in. Û xewna min ew in hunermend derkevim û yanî xwendina xwe jî bikim. Ez û ca xwe bavê xwe bi vê de jiyan dikin û ed ji zû de dûr ketine. Yanî çûne xerîbê û em tenê li vê de û jiyan dimeşe. Tu çûyî ez mam li vir xelkê. Roj bi roj bîner û hezkiriyên dengê Hewlêr bi riya rûpelên civakî û bi şevbuhêrkên malbatî re zêde dibin. Û ew jî dixwaze bigihe hêvî û xewnên xwe. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24, Hewlêr.